Rihê min. Bi şev bi roj ez xew nakim qîmîş nakim te şiyar kim ji eyb û şerman. Ez dey nakim rihê min. Lê lê rihê Rihê min î tu avê bîne. Ez birçî me tu nam pêce. Ez yetîm im rihê min. Lê lê rihê Rihê min î tu kevoka Ser hêlînî kela germa. Vê havînî rihê min tu kevoka ser hêlînî kela germa. Vê havînê rihê min. Saet xweş. Spas dikim mamoste. Wisa hêstek tijî te xwend. Wala ez pir ew Gera ez cana ez meraq dikim. Ez dibêjim dema ku mesela cana ez jî stran dibêjim. Lê dema ku dengbêjek stranek dixwînê hêstên çawa mesela yani hinek kilam te her kilamê de her hêstî mirov jiyan nake. Ama hinek kilam hene dema ku mirov dixwîne yani hêstê mirov derdixe derve. Yani ev kilam mesela bizim bi te hêstik çawa ava kir? Bi rastî mamoste piştî ku min dest bi kilamê kir û min çavê xwe girt zaroktiya min ji xwe genelde kilamê wisa zaroktiya me rû tênim ber Çavê merû jiyana me yî merûyî kevn. Henî dîrek zaroktiya min. Bicî zarokatî. He, çawa ku em pêxwas em baz didan em Digeriyan. digeriyan ew hat yanî ber çavê min. Carê dengê te xweş dengê Spas dikim sax be. mamoste. Belê bername Azin Zêrîn dest pê dike. Me vê seferê berê xwe yekemî neda mîkrofonê me got em ê xêrxatina we bernama xwe piştre vekin. Yanî min xwest bî hêstî ez hinek ji Dengbêja xwe ya ciwan guhdar bikim ji bo nayê min berê xwe yekemîn dawî. Bernameya Azin Zêrîn dest pê dike. Em gera xwe berdewam dikin. Gera me ya vê heftiyê car dî ew ê li Êlihê be. Êlihê jî ji bona çi niha min bêjin me hatiye li wê derê xwe cih kiriye em ê jî bibêjin. Yanî li Êlihê ji bo kî xebatên dengbêjiyê tê meşandin. Niha li mala dengbêja Navenda Çand û Hunera Biharê xebatên dengbêjiyê tên meşandin. Di vê xebatî de jî hevalên jin Hevalên ciwan xwe tevlî dikin, hewl didin vê çanda he zindî bigirin. Ev tişte gelek qedirbilind e, em jî dixwazin vî qedirbilindbûyînê hinek jî bînin pêşberî we, hûn jî bibînin vaya xebatên çiqa baş û xweş tê meşandin. Bi wê minasebetê em car dî êlihê li hember we ne, carekî tu xêr hatî. Spas dikim mamoste, hûn jî bi xêr hatin. Berfîn bû. Navê min Berfîn. Dengbêja ciwan Berfîn em dibêjin. Tu bi xêr hatî. Hinek tu dikarî qala xwe bikî, em qala te bikin piştre. Navê min Berfîn, ez ji Elihê me zaten. Û. Piştî wî ji Qozlix şekê şeqê vekirî me, ez vekirî me ji gundê Kaniya Navo. Ji ber wî piştî wî jî ez dişxulim, vê gel tekstîlê de dişxulim. Jiyana xwe dest pê dikim. Belê belê. Em bibêjin dema ku me xwest em werin bernameyê bikişînin, hinek em heval re ketin danûstandinê me got em kîjan rojê dikarin werin dengbêjê xwe bigirin. Got teva dixebitin rojek demê wa heye vale ne encex em bikarin wê rojê bistînin. Ji bo navê em jî vê rojê hatin. Me got roja ku hin derfetê we jî heyîn. Em bibêjin te got tu karê tekstîlê nadixebatî. Belê. Demek dirêj e tu vê karî dimeşînî yan? Yanî du sal û nîv falan bû. Du sal û nîv e tu karê tekstîlê dixebat dikî. Carna karê tekstîlê ez bawer dikim qerebalix e ne wisa derdora we. Tu wê derê dê carna kilam dibêjî, stran ji xwe re dibêjî. Ez dibêjim, guhdar dikin. Keyfa wa tê tê. Keyfa wî tê, keyfa wana tê. Yanî xweş e dibêjim. Em bibêjin ji xeynî te dera ku tu lê dixebitîn. Yê dengbêjî dixwînin hene hevalên ciwan wisa? Walahi bi rastî hene. Hinek hevalê me dengê wan e zaf xweş e. Min dixwast were tevlî heva me van ama nabin. İnşallah vê rojê min berê de Demê pêş de ew ê çêbe. Hinek dîtirik mesela dema ku te bibînin ez wê baweriyê de me. Hem tu karê xwe yê jiyanî jî dikîn, hem tu karê xwe yê dengbêjiyê jî dikîn. Tu xwedî çanda xwe derdikevî, xwedî zimanê xwe derdikevî. Ev ê gelek kese re be mînak. İnşallah ji ji bona wê demê re mesela ew kesên hinek piçek dûr sedikinin ew jî bi saya te ê wêrekî bi wareyê çêbe ew jî werin xwe tevlî bikin. Yani hêviya me jî ji we ye îro xebata çanda dengbêjiyê hûn zêde bikin. Yani we we sînordar nemîne. Heya ku ji we tê hûn kesên ji dervî xwe jî kesên piçek hinek bêyanî jî be Kom hin stran dibêjin, kilamên xwe dibêjin, bala we dikişîne hinek dîtirê jî hûn bi saya wî dengê xwe yê xweş, wê çanda xwe yê kevnar, hûn bikaribin insana hinek dî bînin ser rastiya xwe. Yanî vegerînin ser çanda xwe, bila zimanê xwe biaxivin. Çunku kêmasî vî alî de heye. Em ne şaş bin taybetî jî li Êlihê em bijin hêla ziman de ev wek rexneyek jî werê destgirtin ez bawer im. Em bijin hêla ziman de zimanê kurdî axaftin kêm e. Rast e. Ew kêmasiyek wisa heye. Dema mirov tê digerê jî mirov hinek vê rewşê dibîne. Yanî em bibêjin Êlih bi dîrokê de jî her tim sa xwedî çanda xwe, zimanê xwe, hebûna xwe derketiye. Yani taybetî pêvajoyên ku niha tu de jiyan dikin jî aslında em bibêjin şerê herî mezin Parastina çandî ye, parastina ziman e. Ku gelek zimanê xwe nekare biparêze, nekare çanda xwe biparêze ew ziman ji xwe di dîrokê de winda dibe diçe. Rast e. Ziman. Ji bona jî vê ew pêş bikeve. Rast e mamoste tu baş dibêjî. Ziman însan e li ba min. Însan her tim gerek li zimanê xwe xweyî derkeve. Ziman çünkü zaroktiya me rû ye, jiyana me rû yanî Çûyiye demên berî ye yanî ziman. Evet, yani ben bijî bîranînin aslında. Bîranînên ku hatîn jiyan kirinin di vonayê vê mirov ji bîr neke. Em herin kilam bila. Bravo mamoste. Hêdî hêdî ku ew kelecanê Kelecanem jî heye. Ne piskirêk nîne, qet piskirêk nîne. Te kîjan kilamê bêjî me re? Misto. Misto. Hat beride û beride û beride Misto destê min beride Hat beride û beride û beride û tere sozenda zer beride Dinya tev kul û derd e, misto destê min berde. Dinya tev kul û derd e, tere sozenda zer berde. Oda misto li hember e, misto destê min berde. Oda misto li hember e, tere sozenda zer berde. Kevirê ortê mermer e, misto destê min berde. Kevirê ortê mermer e, tere sozenda zer berde. Yara misto dîlbere misto destê min berde. Yara misto dîlbere tere sozenda zer berde. Yara misto dîlbere misto destê min berde. Yara misto dîlbere tere sozenda zer berde. Oda misto piçûke misto destê min berde. Oda misto piçûke tere sozenda zer berde. Stûna wî belalûke misto destê min berde. Stûna wî belalûke tere sozenda zer berde. Oda misto hiz hizî misto destê min berde. Oda misto hiz hizî tere sozenda zer berde. Stûna navê derizî misto destê min berde. Stûna navê derizî tere sozenda zer berde. Kî yara misto dizî misto destê min berde. Kî yara misto dizî tere sozenda zer berde. Hat berde û berde û berde misto destê min berde. Hat berde û berde û berde tere sozenda zer berde. Hat berde û berde û berde misto destê min berde. Hat berde û berde û berde û tere sozenda zer berde. Saet xweş. Spas mamoste. Ev kelam guhdar nekirîbû. Ji herêma bo Êlihê tê xwendin gelemperiyan. Wan jî vê herêmê tê xwend ez bawer im. Min yekemîn guhdar kir. Newse. Ez wisa bêjim. Yanî meqam dişibe hinek kilama ma gotin cudatir in mesele. Ji bona wê hinek bala min kişand. Ev jî ev kilamê we yê komê ne newsa? Yê komê ne em li komê diparêzin em dibêjin. Tevî em li wî rê hîn bûne. Niha kom Bi gelemperî kîjan roja hûn li hev du dicivin, hûn dixebitin? Kom em genelde cumartesiya roja cumartesi şemiyê em li hev kom dibin û em kilama dibêjin, strana ê dengbêjê em hîn dibin, ê galeriyê em hîn dibin û em bi hev re tev hevalê me yê jin û ê mêr em bi hev re dibêjin. Gelek baş e. Wekî dî em bêjin hûn derdiketine ser dikê, ser derek civak kom bûyî wek konserek we Li dar xistiye heya na? Yanî nêzîngî berî mehekê me li ew kir me konserek bîna konserekê me da. Belê. Bayanî însan ê ku hatibûn jî pir kêfxweş bûn. Ecêbandin, xweş bûn, Zav jê hez kiribûn jî. Înşallah zamanê Yani ji xwe em jî wisa hîn bûn. Em ê jî bêjin hinek hevalên ku em dinasin hatibûn temaşe kirîbûn, seyra we kirîbûn. Ew jî tevlî konserê bûbûn. Ser li me geriya got hevalên jin, ciwan dengê wan pir xweş in, çima hûn wan nakişînin? Me got yanî em xwe ciwan digerin. Taybetî hevalên jin, ciwan em bi xwe dixwazin wan tevlî bernameyê bikin. Yanî sereke armanca vê bernameyê xwe ew e. Em dixwazin çunku çand me got ya destpêkê jî hinek me nîqaş kir. Çanda kurdî, zimanê kurdî bi saya ciwanan dikare pêşeroj dire bê hêliştin ya da bê xurtkirin, bê mezinkirin, bala civakê bide kişandin. Taybetî em bêjin Dema tu Kurdistanê teva jî dinêrî êjmara ciwana zêde ye. Yani pir pir jî zêde ye. Ji bona wê ev ciwanên he ji bo hinek vê çandê baş nas bikin, divê hinek kes pêşengtî jê re bikin. Niha pêşengê vî karî vê xasî em bibêjin li Êlihê wegirtiye ser milê xwe. Em bawer dikin hîn vî xebatî hîn baştir hîn xurtir jî bimeşînin. İnşallah hêviya me heye ji we. Yani we bal kişand Ji bona wê em jî îro li vê derê ne, em jî we tevlî bernameyê dikin û heman avayî dengê we dikişînin hemî kesên ku îro me guhdar dikin bi em bijîn her deverê welat ji nava welat derveyî welat her kes îro dengê we guhdar dikin ez bawer im ew keyfxweşiya ku niha em jiyan dikin dema ku hevalên wisa ciwan çanda xwe dengbêjiya xwe distirê keyfxweşiya ku em lê jiyan dikin kesê ku me temaşe dike hîn bêhtir Wê keyfê, wê kelecanê di nava xwe de jiyan dikin yani em vê baweriyê de ne. Em ê herin kilamekê. Em ê herin Sînano. Sînanê Kirî. Were lo Sînano lo. Lo lo kirîva te me lo. Lo lo kirîva te me lo. Sînan qurban dora çi binya wêran bişewite lo. Lo lo li beravê lo. Lo lo li beravê lo. Ez ê rabim tasa xulava zelal xim bidim destê Sînanê kirî. Ez ê bêjim kirî bo qurban tu yî bixwe ji vî destê lo. Lo lo li beravê lo. Lo lo li beravê lo. Sînan qurban min got wilo ez pîr dibim lo. Lo lo dil pîr nave lo. Lo lo dil pîr nave lo. Wile koka dara çipinya wêran bişewite ro. Lo lo kevnar nave lo. Lo lo kevnar nave lo. Wile min got zewaca kirî va lo. Lo lo li hev nave lo. Lo lo li hev nave lo. Dewere lo Sînano lo. Lo lo kirîva te me lo. Lo lo kirîva te me lo. Bir saet xweş. Sinanê Kirîv jî dengek xweş bû. Dengê te baş hatiye em wisa bêjin. Na hinek kes dema ku kilama dibêjin carna wisa her kilam her dengî nayê rastiyek vî awayî jî heye. Lê carna mesela hinek kes hene hema her kilamê jî dibêjin. Divê carna mirov bijarte jî be. Yanî kilamê ku dengê mirov çi dema ku mirov xwand hêstek derbasî kesê ku mirov guhdar dikin temaşe dikin. Bi vî awayî daha xweştir e. Dema ku ew hêst mirov bi xwe jiyan kir. Mirov da jiyankirin jî keyfxweşiya wê, şanaziya wê ya ku insan de da ava kirin tiştek cudatir e. Ji bona wê jî stran ku dema mirov jê digire, mirov baş jê bigire baş e. Em hêvî dikin wisa tu jî baldar bî yanî baş diçe heta na bijin karê hûn dikin, xebatê hûn dikin, stranê ku hûn dibijêrî hûn dixwînin. Yanî baş ne bijin gelemperî dema ku tê xwandin kesê ku guhdar dike hêstek distîne yanî ew girîng e. Zaten divê hêst kilamê de derbasî kesê ku guhdar dike be. Heger wisa çêbiye xweş be. Ji xwe ew ka mirî yanî amaje min jî ku ez ka însanê ku li me guhdar dikin ez dixwazim wê ew ka xwe hîsê tirmî şî wana jî kim. Bila ew jî Piştî ku yani nava xwe de jiyan bikin hinek rastiye baştirê karê xwe derkeve. Gelek xweş e. Wekî dîtirek em bibêjin yanî te got hinek karmendiyê jî dikim yani dixebitî jî. Tekstîlê de dixebitî û hinek zehmetiyê kar hene tune. Zehmetiyê wê hene bi rastî meriv diweste li pêşiya wê. Yanî zor e yanî zehmetî heye. Heger ku derfet hebûya te tenê mesela bikaribiya dengbêjî bigotîbiya tu ser em bêjin qada dengbêjiyê tu bixebitîbiya ew ê gelek baş bûya ne wisa? Rast yanî sadece ser wî bixebitî ama ez ê zaf daha zaf pêş ketema ama Hinek em jî kêmasî hene. Em her tim ez vê tênim ziman. Xwezî em bêjin derfetê me ne bi vî awayî bûya. Em bêjin erdnîgariya ku em lê jiyan dikin ne evqas bin zilmê zorê de bûya. Derfetê me hîn xweştir, hîn baştir hebûya bila îro bi dehan akademiyê me tenê ev xebat bidan meşandin. Yanî kesek tiştek cuda nefikir yanî tenê fikrandina wê bila ser çanda wê bûya, ser zimanê wê bûya. Tenê bigotiya ez ê vî xebatî pêş xim. Hemû lêhûrbûna wê jî ser vê hatiye meşandin. Lê belê hinek bêderfetiyê me hene lê rexmî vê jî yanî çiqa bêderfetî jî hebin em bibêjin îro rojek zemanê we heye demê we heye wê rojê jî hûn tên vî xebatî hûn dimeşandin jiyanê de tiştek ji vê pîroztir tune. Yanî heba her kesî hûn jî dikarin biçin demê xwe tiştên cuda re jî derbas bikin. Lê belê hûn dibêjin em ê vî xebatî dimeşandin. Ev xebat rastiya pêşî her tiştî heye. Rast. Hinek wî esas digirin. Ev tiştek gelek baş e. Yanî xebatek pîroz e, xebatek serkeftin yanî pêşerojê hinek serkeftinên cudayê xwe re bîne. Ji bo em pîroz dikin. Saeta we xweş be, dengê we xweş be, dilê we xweş be. Berfîn gotinek te dawî hebe em bigirin. Gotina min li ser vê ez dixwazim her tim dengbêjî pêş keve zimanê kurdî. Çand û hunera kurdî wenda nebe. Yanî gelê me tev li ser çand û hunera xwe zimanê xwe pêş keve. Bisekine hinek vî xebatî pêş bêxe ne wisa? Rast. Bangawaziyek dawî gotinek ji min re nehêlişt. Ji bo wê jî gotina dawî li gorî min pêşî her tiştî hat. Bimînin xweşiyê de heta hefteyek dî em ê li hember we bin. Em şopa xwe berdewam dikin lê şopa me vê hefteyê wek we Temaşe kirî Berfîn ku ji Êlihê dengek ciwan bû, dengek gelek xweş bû. Bi hev re em ê niha du kilam dijî guhdar bikin. Heya bernameyek dî em şopa xwe berdewam bikin lê belê em dixwazin bi vî awayî yanî hevalên ciwan, hevalên ku dildarê çanda xwe, dildarê zimanê xwe em hîn bêhtir xwe bigihînin wa, wa bînin li ser ekranê bixin mêvanê we, em jî bibin mêvanê wa, em hev re bibin mêvanê dilê hevdu. Bimînin xweşiyê de. Kerem. Hespê begzade bû wey lê lê wey lê lê Qume te şîne bû wey lo lo yemanê Ber piştê şûre bû wey lê lê wey lê lê Mertal nexşîne bû wey lo lo yemanê Sûka Hewlêrê bi wey lê lê wey lê lê Qêrîn û şîne bi wey lo lo yemanê Hewlêr e bi Hewlêr wey lê lê wey lê lê Bajar rengîn e bi wey lo lo yemanê Hewlêr e bi Hewlêr wey lê lê wey lê lê Bajar rengîn e bi wey lo lo yemanê. Hespê begzade bi wey lê lê wey lê lê Qumetî reşe bi wey lo lo yemanê Ber piştê şûre bi wey lê lê wey lê lê Mertal bine. Şer lê dimeşe wey lo lo yemanê. Hewlêr ev Hewlêr wey lê lê wey lê lê. Bajarek xweş e wey lo lo yemanê. Hewlêr ev Hewlêr wey lê lê wey lê lê. Bajarek xweş e wey lo lo yemanê. Hespê begzade wey lê lê wey lê lê. Qumetî sor e wey lo lo yemanê. Ber piştê şûr e wey lê lê wey lê lê. Mertal bi mor e wey lo lo yemanê. Sûka Hewlêrê wey lê lê wey lê lê. Şereke zor e wey lê lê yemanê. Ala Hewlêrê wey lê lê wey lê lê. Rakirin jor e wey lo lo yemanê. Ala Hewlêrê wey lê lê wey lê lê. Rakirin.